YPG pîroz be, YPJ pîroz be, pîroz be Newroz li gelê Kurd. Newroza 2025 em gelê Kurd gelê berxwedanê dikin çeperê şer gerîlayê serê çiya Serok Apo ji vir heta bimrey em ji te re silava sed silav Newroza te pîroz û bimbarek dikin vê Newroza hêja miqedes Destpêkê Kawa Heddad ji me re anî ser rê dinyayê Kurdan re da xuyakirin û şehîdê me em pişta qeseda xwe ne, gerîlayê xwe ne, em dibêjin Silav û sed silav ji we re. Qesedê YPG, YPJ, Esayîş ê ber xwe didê Seda Tişrînê em silava ji we dişiyênin û em we bimbarikî eyda we ji we re pîroz û bimbarik dikin û cimî'ê şehîda malbatê şehîda em ji we re bejna xwe tewênin va şehîdê miqedes. Ez veyda Newroz kila Kurdistan û Kurdî hemûka pîroz dikim. Ê Qesedê, ê gelê serê çiya. Em hemûkê li vê derê her û her pîroz dikin. Heta nuqte xwînda şê me de heye, em tev xwîna şehîdê xwe naberdin. Navê Mahî Îbrahîm e, Rêveberiya Rêveberiya Kongra Star ya Taxa Enteriyê. Zaten Newroza 2025 taybet em Rêber Apo pîroz dikin û şehîdê me yê Qesedê, şervanê me yê Qesedê, YPG, YPJ, Çeberê Şer da Seda Tişrînê em pîroz dikin. Newroza 2025 a bê Newroza azadiyê ya aşîtiyê ya wekheviyê. Destûreke nû Sûrî de weke mikewnê Kurd, Ereb, Siryan em hemû ka pîroz dikin. Em jî dixwazin Newroza 2025 tevayî gela pîroz bê û bi taybet Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz bê û serkeftin bê ji we re. Ji xwe yeke hûn zanin îro şehîd taxa Enterî ye. Ev şehiya şehiya Newrozê ya 2025 serî de em rêberê însanetê rêbera xwe pîroz dikin vê Newrozê. Hemî şervanê xwe em pîroz dikin. Gelê xwe yê bi rûmet pîroz dikin. Hemî malbatê xwe yê şehîda pîroz dikin. Hêviya me ava vê Newrozê de rêberê însanetiyê name de bê û gelê me azad bê ev umniyetê me ev in û ev Destûra Sûrî jî em şermezar dikin neka Meclisê Malbatên Şehîda. Ew wexta gelê Kurd piştguh dike, qebûl nake, em jî wê qebûl nakin. Em dixwazin destûreke kevî hemî mikewnatê pev re jiyan dikin. Bi aştî, aramî em Sûriya de Sûriyeke nû mafê hemî însana tê de hebe em destek dikin û ber gelê xwe jî dikin. Hevgirtina gelê me bi rastî jî niha merhela em tê de taybet hesabê me yê kurdî vê Newrozê de hevgirtineke çê bikin, dawa mafê vî gelî bikin. Şexsên hemî şehîdên Newrozê de em hemî ke bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber hemî şehîdan tewînin ji malbatê xwe hemiya re em sersaxiyê dixwazin tim jî serkeftin ya me ye û azadî fizîkî Rêber Apo na me de bêhêvî û amanetê me hebin. Kalo mamo metê ku xalo Ez çûm gund mala kalo mamo metê ku xalo Buhar bû gul û giya çûme nav berxûmiye Buhar Em îro hatine Newroza xwe pîroz kin. Em xwe jê hez dikin ji Newroza xwe û Newroza me gelekî xweş e û bijî Serok Apo û em heme gelê xwe jê hez dikin. Heme hatine kêfa xwe bikin ji bo Newroza xwe. Em li taxa Enteriyê Newroza xwe agirê Newrozê em pê dixin. Em agirê vê Newrozê Newroza Serok Apo, azadiya Serok Apo ye. Em wî agirî pê dixin. Em ji bo azadiya Serok Apo û ji bo gelê Kurd ev Newroza me Newroza serkeftinê ye û Newroza azadiyê ye, Newroza aştiyê ye. Dema wextê ku îro em dibêjin di Rojavayê Bakurê Sûrî de em gihana merheleke gelekî serkeftî bi fidekariya vî miletê Kurd û ê mukewinê tê de em îro Newrozê pîroz dikin. Em dibêjin Newroza gelê Kurd û ya 2025 a li gelê Kurd û li cîhanê hemûkî pîroz bê. Em dema wextê ku em dibêjin niha em ê agirê Newrozê bi bîranîna ji bo şehîdê malbatê me yên şehîdê Eseda Tişrînê ew ê wî agirî pê xin. Em we hemûka silav û rêz dikin şehîdê me şehîdê azadiyê ne, şehîdê aştiyê ne, şehîdê wekheviyê di dinyayê de Sûriyeke demokratî wekhevî em dixwazin.